Vir komcivînekî civakî di navbera welatiyên Kobanî û parêzgarê Helebê Ezam El Xerîb de tê lidarxistin. Welatî pêşniyarên xwe dibêjin, gazinên xwe dikin. Gelek xal li vir hatin nîqaşkirin. Yek ji xalên sereke yê ku hatî nîqaşkirin vekirina deriyê sînorî di navberî Rojava û Bakurê Kurdistanê de. Li kêlek wê astengiyên ku cotkarên li ser sînor jiyan dikin ku nikarin biçin nav zeviyên xwe ji ber ku Ji alî dewleta Tirk ve rastî êrîşan tên. Li kêlek wê anîna xeteke avê ji Feratê ta bigihêje Kobanê ji bo ku tevahî zeviyên van herêman jî sûdê werbigirin. Di van kêliyan de jî parêzgarê Helebê Ezam El Xerîb, Rêveberiya Herêma Kobanê Brahîm Mislim, Rêveberiya Asayîşa Kobanê Arîn Kobanê û Rêveberiya Asayîşa yan jî em bêjin Hêzên Ewlekariya Helebê Abu Emer li vir komcivînek tê li dar xistin, welatî nêrînên xwe ji bo wan dibêjin. Wekû me got gelek xalên girîng derketin, yek ji xalên girîng û yên sereke ew bû jî ku pêwîst e navê Kobanê Kobanê bimîne. Di heman demê de parêzgar jî got ku wê ev di parlemanê de were çareserkirin û tu pirsgirêkê me bi vî navî re tune. Di demê pêş de ew jî were çareserkirine. Dema ku destpêkê hat çû cihê rêveberiya Kobanê cihê Brahîm Mislim bi wan re civiya li kêlek wî ya hevseroka Encûmena Cîbicîkar ya Herêma Kobanê Mizgîn Xelîl li kêlek wî Ferhan Hecehîs hevserokê Encûmena Cîbicîkar ê Kobanê bi wan re jî civîn hat lindarxistin li wan jî hatin guhdarkirin. Di heman demê de tê gotin ku ev yek ji xalên sereke yên entegrasyonê ye ku ev herêm tê re derbas dibe. Hatina mihafizparêzer Ezam Xerîb li Kobanê giringiya xwe ku hat binêrê çi alîkarî bi Kobanê kerek çi bi yardimî bi Kobanê gerek e ji bo wekê ji deriyê mana ticaretê deriyê Tirkî ji ava rey ji Ferêtûnê vê derkê ji êşigên ji ber xetê li ber xetê milet nikane herê nav erdê xwe ji ji bo êsîran dayik û bavê êsîran hatin û bi wan re rûniştin. Bi muhafiz bi xwe re parêzer re rûniştin û jê re gotin parêzer jî got înşallah em e melefê we em e bi serîgî ne û her tişt ji Kobanê û hat bi rêvebera re rûnişt û waceha era eşaîra rûniştin û hûn dibînine wek esîle ne û çi gotinên milet hene jê dibêjine û girîngiya xwe pir baş e ku ewel car cara yekê ye parêzerek tê mesûlek tê Kobanê û ji bo yardimiya xedematan ji Kobanê re bike ne wek ê berê Ê rûxandî dihatin ji bo çepikan û bo sûretê reîs rakin û tiştekî ji milet re nekin. Weke mafekî sereke ku Kobanî navê xwe Kobanî ye. Ji xwe di hîzama erebî de navê wê bo navê wê bo Eyn el Ereb. Ew tekoşîn û berxwedana ku ne tenê di 14 salên şoreşa Rojava de hate kirin, tekoşîna beriya wê jî ku li serhildanên Rojavayê Kurdistanê hatin kirin taybet di Kobanî de Ku navê wê bibe Kobanî. Hîro careke din em vê yekê tekez dikin ku navê wê Kobanî ye ne Eyn el Ereb e. Ji xwe bersîva hana ji aliyê parêzgeh de hate dayîn weke ku em wek maf didine we ku mafê mafekî bingehîn e ku jin bi rengekî edalet mafê xwe bistîne ku ew jî weke ferq û cudahiyek di navbera wekhevî û weke edaletê de heye ku em jî vê yekê erê dikin û em bi hêvî ne rastî va entegrasyona bi awayekî demokratîk bi awayekî aştiyane. Heta dawî werê kirin.